پشتی 8 سالان ji derketina herêmên Kurdên Sûriyê ji yêr kontrola hikûmeta Sûriyê niştecihên bajarê Qamişlo çawa karûbarê rêveberiya xwecehî dinirxînin. Gelo heya kîjan radeyê ew jê razî ne. Mihemed Umer di xwaringehekê de kar dike. Dibêje şert û mercên jiyanê dijwar in. Divê rêveberiya xweser aramiyê peyda bike da ku rewşa aborî li herêmê geş bibe. Hereka wê karê wê pir xweş e. Bes tirs pir heye. Yani alem tirsin. Li aliyekî din hin şîneyên bajêr diyar dikin ku rêveberiya xweser têkiliyên xwe de yên bi derdor û deverê re lawaz e û ev yek bandorê li ser rewşa ewlekarî û geşepêdana aborî dike. والله اوایە ئیجا ئەو شخوا ئارکێک لەسەر ملێ وایگە ئەو پەیوەندیە وا بە ئەمریکانا ڕب کەسێ خودی بریار دەڤردە بۆ بوارێ یعنی علاقاتنی وا خۆش بن تشنا مەقاسبنا پێک بینن یعنی ئەv ji wan tê xwestin yani. Li aliyekî din Qamişloyî amaje bûyeyekê dikin ku herêmên rêveberiya xweser ji herêmên din yên Sûriyê baştir in ku aramiya navxweyî û xizmetguzarî lê hene. Xwedê li gor nêrîna me min dibêjim inşallah roj bi roj baştir dibe yani inşallah wê xweştir bibe wilo namîne te fêm kir. Hejmarekeş niştecihên Qamişloyî jî bawer dikin ku rêveberiya xweser di hin biryarên xwe de nerînên şîniyan nagire. Lewra hin biryar ne li gorî rewşa hundirîn ya deverê ne. Yani wekana gumrûka me bilind kirin. Tamam. Ev gumrûk bilind kirin me nedî yani inu ne gotin kesî inu vamê gumrûkê bilind bikin. Li aliyekî din li gorî zagonên rêveberiya xweser rêjeya beşdarbûna jinan disazî û navendên biryardanê de 5 sedî ye. Lê heya kîjan radeyê jin ji rêveberiya xweser razî ye. يعني ام نقارن بيجن انه دورا خو بشكلكي وقت بيرسن ورسمي جيتيد ليس جبر دجينا جي راستي هشمنديا زلام هات. Li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê heft rêveberiyên sivîl hatine avakirin. Li gorî serjimarên nefermî zêdeyî 5 milyon kes li Bakur Rojhilatê Sûriyê dijîn. Her wiha hejmareke zêde ji derbiderên Sûriyê lê bicîbûne. Li gorî amarên fermiyên rêveberiya xweser 132 şaredarî, 47 navendên xizmetguzariyê û zêdetirî 163 statûyên ava bi xwarinê hene. Li gorî berpirsên rêveberiya xweser budceya vê salê got 980 milyon dolarê Amerîkî ji bo sektorên giştî hatiye terxandin. Li gorî rayedarên rêveberiya xweser gefên Tirkiye û nebûna alîkariyên mirovî barê rêveberiya xweser giran dike. Got ew sedemên sereke ne gorê li ber geşepêdana ewlekarî û ekonomîk digire. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.